نەوەی ئێسکی کاسەسەری ژنێکی نیاندەرتاڵ لە ئەشکەوتی شانەدەردا ساڵی 2018 لەلایەن تیمێکی زانکۆی کامبریجەوە بۆ جیهان بۆتە سەرچاوەی تێگەیشتنی نوێ لە ژیانی نیاندەرتاڵەکان و هەروەها بۆتە بابەتی بەڵگەفیلمێکی تازەی نێتفلیکسیش. ئەمڕۆ دکتۆر ئێما پۆمۆری لەگەڵمە کە پڕۆفیسۆری شوێنەوارناسییە لە زانکۆی کامبریج. دەمەوێت گفتوگۆی ئەم دۆزینەوەی لەگەڵدا بکەم. زۆر سپاس کە لەگەڵمانی، پێم خۆشە کە بە پرسیارکردن لە کاتی پڕۆژەکە و هەموو شتێک لەو بارەیەوە دەست پێ بکەم، چونکە ئەوە بۆ ئێمە زۆر دۆزینەوەیەکی مێژوویی و گرنگە کە کەی حکوومەتی هەرێمی کوردستان بانگێشتنامەی بۆ تیمە شوێنەوارناسییەکەی زانکۆی کامبریج ناردووە هەتاوەکو بێنە هەرێمی کوردستان. Ez ne şaş bim, sala 2011 an bû gava Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêşî têkilî bi Profesor Graham Barker re kir. Heya vê gavê jî serokê projeyê ye li gel çend hevkarên me li Zanîngeha John Moores li Liverpoolê û Zanîngeha Birkbeck li Londonê. کەی تیمە شوێنەوارناسییەکەی کامبریج گەیشتنە کوردستان و دەستیان بە هەڵکۆڵین کرد؟ Sala 2014 an dest bi lêkolînê hate kirin, çend salan domand heta ku hin bûdce hate komkirin da ku dest bi projeyê bê kirin. دکتۆر ئێما، زیاتر لە 75,000 ساڵە کە ئێسکەکانی کاسەسەرەکە لەو شوێنەدا بوون، لێرە هەندێک کەس دەپرسن کە بۆچی ئەوەندەی خایاندووە هەتاوەکو شوێنەوارناسان بیدۆزنەوە. بە دروستیش چ ڕۆژ و مانگێکی ساڵی 2018 دۆزیتانەوە؟ حەز دەکەین بزانین کە کەی بووە ئێسکەکانی کاسەسەری شانەدەر زێت لە ئەشکەوتی شانەدەردا دۆزراونەتەوە. Beşekê ka çima vedîtina hestiyan ewqas domand, ji ber ku pêşî şikefta Şanederê zaf mezin e. Me tenê beşeke wê ya biçûk kolaye. Hevkarên me di salên 1950 an de bi serokatiya Ralph Slokey di şikeftê de kolandin dikirin lê asta kolandinan heya radeyekê biçûk bû weke din bermahî di kûrahiya heft metr û nîvên niha yên şikeftê de hatine dîtin. Ev pir aloz e. Bîne ber çavên xwe ku di kûrahiya wiha de mijûlî kolandinê bî, lewma ev demeke dirêj domand. Li dawiyê em pê hesiyan ku hin bermayiyên Neandertalan di beşeke vê şikeftê de hene. Lê derdora sala 2016 an me karîbû wan di dîwarên kolandinê de bibînin. Lê ya ku em bi gelemperî dikin ew e ku li ser rûyê erdê dest bi kolandinê dikin. Loma hin dem xwest da ku em wiha bikin ku parastî be. Ev di çalan de karekî gelek aloz e êdî kolandinê sala 2018 an dest pê kir. Ne şaş bim me ew qoqeser cara pêşî di 11 Îlûna 2018 an de dît. Lê me dizanîbû ku hin beşên hestiye peyker li wir bûn weke perasûyan ku ev sala 2016 an bû. چەند کات پێویست بوو بۆ پێکەوەنانەوەی ئەو هەموو پارچانەی سەری ژنە نیاندەرتاڵەکە؟ Bi rastî karekî pir dijwar bû, ji neh mehan pêtir kişand. Divê ez bêjim ku piraniya karan ji hêla Lucia Lopez Polonî ve hatin kirin ku me bi hev re kar dikir. Ew neh heyvan li ser xebitî, hemî perçe paqij kirin. Paşê jî bi hev ve zeliqandin. Min di beşeke vê proseyê de alîkarî kir, lê hê gelek kar maye ku werin kirin. Ev proje ye û kar li ser berdewam dike. پێت وایە کاسەسەرەکە بۆ هەمیشە لە کوێ دادەنرێت؟ ئایا لە بەریتانیا دەمێنێتەوە یاخود دەهێنرێتەوە بۆ هەرێمی کوردستان؟ Dê li Kurdistanê bê vegerandin. Niha ji bo pêvajoya parastin û bi hev vezeliqandina perçeyan zor bi spasî, bi emanet li ba me li Brîtanyayê ye. Ev dilovaniyeke mezin a Rêveberiya Şûnwarên Kurdistana Iraqê ye ku bi emanet daye me. Erê, eşkere ye ku ev jî Kurdistana Iraqê hatiye û dê vegere Kurdistana Iraqê. پێت وایە دۆزینەوەی شانەدەر زێت چ بەشدارییەکی زانستی بۆ تێگەیشتنمان لە ژیانی نیاندەرتاڵ لە کوردستان زیاد دەکات؟ Bi rastî vedîtina vê qoqeserê gelek derfetan li pêş zanîna jiyana Neandertal li vê deverê vedike. Ew jin diçe bal deh Neandertalên ku di salên 1950 an de di şikeftê de dihatine dîtin. Em zav bextewer in ku vêga ew hemî teknîkên me yên zanistî hene ku wê heyamê nebûn. Em dikarin wan ji bo têgihiştina pêtir li ser wê jinê bi kar bînin. Em hêvîdar in ku celebê xwarinên ku dixwarin bibînin. Em bizanibin gelo ew çawa di şikeftê de jiyan dikirin, çawa ji dayîk bûne, cihê mana wan çawa bûye. Her wiha celebê çalakiyên ku rojane dikirin bizanibin çawa bû. Em hewl didin bizanibin dema miriye çend bûye, çend salî bûye. Her wiha agahiyên li ser tendirustiya wê weke nimûne em bizanibin tendirustiya didanên wê çawa bûye. Çimkî berî bimire hin diranên wê ketibûn, em dizanin ku movikên stoyê wê jî kul bûbûn, lewma gelek agahî hene ku em dikarin li ser wê bizanibin. بەدەر لە دۆزینەوەی شانەدەر زێد لەلایەن تیمەکەتانەوە و دۆزینەوەکانی پێشوو لەلایەن ڕاڵف سلۆکییەوە لە شانەدەر، ئایا پێتان وایە کە لە ئەشکەوتی شانەدەردا شوێنی دیکەی جێی سەرنج هەن کە لێکۆڵینەوەی زیاتردان تێدا بکرێت و شوێنەواریان تێدا بدۆزرێتەوە؟ بێگومان شکەفتا شانەدەرê cihekî şûnwariyê pir dewlemend û giring e. Hin cih lê hene ku vedigerin berî zêdetirî 100,000 salî. Seranserî wê demê û heta vê dawiyê şûnwara herî giring derbarê bermahiyên Neandertalan de ew e ku me vedîtiye. Li gel hin bermahiyên cotkarên herî kevnarên deverê weke min got ku me rêzeke şûnwarnasî bi dest xistiye ku di tevahiya wan deman de derbas dibe. Derfetên giring dide me ku em li gorî serdemê guherîna seqayê û bandora wê li ser mirovan ku şikeft bi kar anîbin fêhm bikin. Herwesa em tiştên mîna veguherîna ji mirovên Neandertal heya hatina mirovên hemdem fêhm bikin. Îcar pirsa herî giring ew e ku bo şûnwarzanan ew veguherîn çawa bû? Me mirovên hemdem tenê şûna Neandertalan girtine an jî dema şikeft bi kar anîne celebeke reftar û têkilî di navbera wan de hebûye. Lewra di şikefta Şaneder de gelek tişt hene ku em zanibin û cihekî şûnwariyê zav giring e. ئایا پێت وایە کە دەبێت حکومەتی هەرێمی کوردستان پڕۆژەی نوێی کنە و پشکنینی زیاتر لە ئەشکەوتی شانەدەردا هەبێت یاخود پێشنیازی ئەوەیان بۆ دەکەیت؟ Rastî ev e ku di vê kêliyê de projeya ku ez tê de beşdar im hîn jî didome. Muleteke me ya din heye ku em heya çend salên din projeyê berdewam bikin. Em zav ji nizîk ve li gel Rêveberiya Şûnwarên Herêma Kurdistanê û Rêveberiya Şûnwarên Rêveberiya Sûranê kar dikin ji bo ku em di lêgerînên xwe de berdewam bin. بە گوێرەی دۆزینەوەکانتان پێت وایە کە ژیانی مرۆڤی نیاندەرتاڵ لە کوردستاندا چەندی خایاندووە؟ Em hîn jî zêdetir dixebitin ji bo ku em bi rastî û hûrbînî bizanibin kengî Neandertal li vê navçeya Kurdistanê ji jiyanê rawestiyane. Lê wiha xuya dibe ku heta berî 45,000 salan li wir bûne. Paşê nizîkî wê serdemê mirovên hevçax ketibin dewsa Neandertalan. پێت وایە نیاندەرتاڵ لە کوردستان زیاتر ماونەتەوە و ژیاون یاخود لە وڵاتی کرواتیا؟ Bi rastî zav zehmet e ku ev were gotin. Yek ji zehmetiyên ku em pê re rûbirû dibin ew e ku em bibêjin temenê hin şûnwaran çend e. Ev destnîşankirina wê demê de hûrbîn e em bizanibin ku Neandertal li vê devera Kurdistanê û li Kroatyayê jî bi nizîkî di heman demê de ji nav çûne. Dibe ku pir mîna hev bin, her çiqas sinûrdariya teknîkiya me ya diyarkirina demê were kirin jî ku pir dijwar be, em bi hûrbînî dibêjin çiqasî jiyan yan zêdetir jiyan e. لە بەڵگەفیلمەکەی نێتفلیکسدا کە بینیومانە، تیمەکەتان گریمانەی ئەوە دەکات کە ڕەنگە ئەشکەوتی شانەدەر گۆڕستانی نیاندەرتاڵەکان بووبێت کە بەو جۆرە بەکاریان هێنابێت یاخود پێتوایە وەک گۆڕستان بەکاریان هێناوە یان لەوێ ژیاون و کاروبەرەکانی دیکەی ژیانیشیان تێدا کردووە؟ Bi rastî belgeyên şûnwariyên ku di destê me de hene nîşan didin ku wan her du jî li wir dikirin, miriyên xwe li wir vedişartin. Şaneder Zêd yek ji wan kesan e ku li wir hatine veşartin lê bêguman Em dikarin wê yekê jî bibînin ku li wir dijiyan, zav nizî cihên ku miriyên xwe lê vedişartin dijiyan. Gelek belgeyên me yên baş hene ji bo tiştên mîna agirdan, bermahiyên xwarinê, hestiyên ajalan, piç û pariyên şewitiyên xwarinên giyayî em dikarin hin amûrên wan yên kevirîn, cihên ku lê hatine çêkirin û tamkirin bibînin. Vêca cihên ku em dikarin van belgeyan lê bibînin cihekê yan dikarin bêjî cihên rojane ye ku lap li kêleka hestiye peykeran e. Lewra dibe ku li kêleka agirdanê rûniştibin û karibin bigihin cihê hestiye peykeran û destê xwe jî dabin wan. Êdî ev pirseke balkêş e derdixe holê ku têkiliya di navbera sax û miriyan de derdixe. Anku heke tu binerî neditirsiyan û pir nizîk miriyên xwe bûne. Di şikefta Şanederê de hem li ser jiyan û hem jî li ser mirinê belgeyên me hene ku vê yekê dê nîşan bide. پێت وایە هۆکاری نەمانی نیاندەرتاڵ لە کوردستان و شانەدەردا چییە؟ ئایا شەڕی نێوان ئەوان و مرۆڤی ژیر بوون یاخود هۆکاری دیکەی کەشوهەوا هەبووە؟ Halê hazir ev yek ji wan mijaran e ku em di warê akademîk de bi germî gengeşe dikin. Niha heta radeyekê dibe ku zanibin ku dema ku Neandertal li Kurdistanê nemane, hevdem li derên din yên cîhanê jî nemane gelo sedem çi ye? Em ne piştrast in. Lê xuya dibe ku bi derbasbûna demê re Neandertal di sinorê xwe de ku ji peravên Okyanûsa Atlantîkê heya Rûsyayê dirêj bibe, bi temamî ber bi navçûnê ve biçin. Heta radeyekê bi komên biçûk jiyane, zarokên wan hebûne, xizmatiya wan a pir nizîk nebûye. Cihêrengiya wan a genetîk jî nebûye ku wiha dike mirov tenduristtir be, lewma wisa xuya ye ku hejmara wan kêm bûye, biçûk bûne, wisa li wan hatibû ku li hemberî her guhartinekê kêmtir li ber xwe bidin. Bi vê nerînê dibe ku sedem hin guhartinên mezin ên keşûhewayê bin weke ku em dibînin lê dibe ku hatina cureyên me yên merivên hemdem jî bûbe sedem ku li dawiyê ji nav herin ku tiştek bû li hemberî wî qels bûn. پرسیارێکی دیکە کە ڕەنگە بە مێشکی هەمووماندا بێت، هەرچەندە لەوانەیە ئێمە وەک ئێوە زۆر زانستیانە بیری لێ نەکەینەوە، بەڵام هەر دەپرسم، پێت وایە چەندە DNA نیاندەرتاڵ لە ئێمەی مرۆڤی هاوچەرخدا هەیە؟ بەڵگەیên ku di destê me de hene pir baş in de piraniya merivên ku îro li cîhanê dijîn hej ji sedeya DNAya wan ya Neandertala ye. Ev ne rêjeyeke mezin ji komeke mirovan bo hinekê din jî tê guhartin dibe ku yek ji sedê heta sê ji sedê be. Dibe ku li hin deman de jî piçekî zêdetir be. Bi tevahî di navbera takekesan de diguhire. Lewma ev tibabeke heya radeyekî kêm e. Weke min got ku yek ji sedê heta sê ji sedê, lê balkêş ew e ku hin belgeyên me hene, têkiliya wan bi tenduristî û hin taybetmendiyên din yên laşî re heye. دکتۆر ئێما پۆمۆرۆی، پرۆفیسۆر لە زانکۆی کامبریدج، زۆر سوپاس بۆ ئەم دەرفەتە. سوپاس کە ئەمڕۆ لەگەڵمان بوویت. زۆر سوپاس بۆ مێواندارییە وە ژی.